Du malbatên Kurdên Şebek ku 11 kes in karîbûn xwe ji destê DAIŞ xilas bikin xwe bigihîne pêşmergeyan. Ev grûp nêzî du salan li devera Beşîqe li jêr destê DAIŞê de bûn û niha li qezaya Berdereş in. Tevî ku ew niha li cihekî aram in lê hîn tirsa wê rêxistinê di dilê wan de maye. Ji ber weke ku ew dibêjin beşek ji malbatên wan hîn li wir in. Heya wê dema ku pêşmerge karibe dever û kes û karên wan rizgar bikin. أول من جو داعش ما كانوا يأذونا هسه DAIŞê di destpêka xwe de zordarî nedikir. Lê niha ew zordariyeke tund dike. Ew muhasebê li ser riyê, telîfonê, satelaytê û her tiştî dike. Lewma me baz da me xwe radestî pêşmerga kir. Em dixwazin ku pêşmerge deverê me bi dest xwe bixin ta em karîbin vegerin cihê xwe. مناطقنا يحرر مناطقنا حتى نرجع لبيوتنا. Ew kesên ku pabendî rênemayê rêxistina DAIŞê bûn bê ku tevlî wan bibin. Heya radayekî karîbûn xwe biparêzin. Lê vê dawiyê li gor gotina kesên ku ji wir reviyan digel destpêkirina bombebarankirina firokeyên hevpeymanan alavê jiyanê ji bajaran qut bû. والله بداية داعش حستها جزام ورمنا هورا من دما جزام دايمي مواد نيا هیچ نيا چيش عنده اما من لا ايش ما قال لا بيشمرقة عيش كرمي بيشمرقة حرر ما كرو إنا ماما جو. Ji Berdereş digel pêşmerge me berê xwe da xala dawiya Kurdî ku ji wir ev kesên reviyayî xwe radest dikin. Ev zincîra çiyayê Beşîqe ye, qeza bi xwe jî li jêr destê DAIŞê de ye. Ew kesên direvin piştî meşeke dirêj û zehmet diriyeke çiyayî re xwe digihîne aramgehê. û hêzên pêşmergeyê Kurdistan bi pal wan ve diçin û ewa tînin xizmetguzariya wan dikin û li rêyên yasayî ve dibin bo kampa û cihên pêwîst. Çunku ev hemû xelkê me ne, di jiyaneke geleka zor dane û zulmeke gelek mezin ser wan e. Xelkê sivîl in, çi guneha wan nîne û xelkê sivîl cuda ye ji wan ew ê ku çekdarên DAIŞê ne û pêwîst e bi awayê şerê yasayên serbazî teamul li gel we bête kirin. Di vî mehwerî de tevî ku pêşmerge di rewşa şer de ne. Lê derdora xwe gul û kulîlk çandine. Dibe ev gulên rengîn nîşana yekê be ji bo jiyaneke baştir û nîşana cidahiya kûr be di navbera xwesteka pêşmerge û xwesteka çekdarên DAIŞê de. Di nerîna wan kesên ku ji bin desthilata DAIŞê de direvin ku di navbera Buhişt û Dûjehê de tenê 3 kîlometr in. Ji ber ku ew dibêjin jiyana wan di bin destê desthilata DAIŞê de Dûjeh e. Lê dema ku ew digihine mehwerê pêşmerge, ew digihine Buhiştê. Rengîn Şero, Rûdaw, mehwerê Beşîqe.